Temaşevanê me yê ezîz, roja we bi xêr. Hinek şêxê me çavê wan di destê xelqê de ne, lê Şêx Cemalê Gebola ji wan şêxa nîn bû. Malê xwe, halê xwe ji bo dînê xwe, ji bo şerefa xwe feda dikir. Dengbêjê efsane, Dengbêj Resul li ser mirina Şêx Cemal kilamek derxistibû. Min jî Ji xuxa xwe re biryar girt ez jî li ser vîzatê hanê bernamekî çêbikim. Bernamên min ê derbasbûyî de mijwara gotibû mezinê me Kurda Selheddînê Eyûbî di riya Hezretî Suleyman eleyhîselam de çûye, Bedwîzeman Mele Seîdê Kurdî jî di riya Hezretî Ûsif eleyhîselam de çûye. Ez dikarim viya bêjim Şêx Cemalê Gebola jî di riya Hezretî Eyûb eleyhîselam de çûye. Hezretî Eyûb eleyhîselam Digot ez pêxember im lê xwe li ser xelkê xwe zêde nedidît. Şêx Cemal jî digot ez şêx im ew jî xwe li ser xelkê xwe zêde nedidît. Hezretî Eyûb pêxemberekî dewlemend bû lê derê wî û sifra wî ji dost û dijminê wî re vekirî bû. Şêx Cemal jî şêxekî dewlemend bû. Derê xwe, sifra xwe ji dostê xwe û ji dijminê xwe re vekirîbû. Kîjan meriv dikete tengasiyê gumana wan Hezretî Eyûb eleyhîselam bû lê hêla me de jî kîjan meriv dikete tengasiyê gumana wan Şêx Cemal bû. Hezretî Eyûb Mal û milkê xwe wenda kiribû, nexaşikî giran li bedena wî derketibû. Her dem ji Xwedayê xwe re şikur dikir. Şêx Cemal jî çiqas dikete tengasiyê ji Xwedayê xwe re şikur dikir. Hezretî Eyûb eleyhîselam. Gazinê xwe kesî nedikir. Şêx Cemal jî çiqat dikete tengasiyê gazinê xwe tu kesî nedikir. Feqiyê Teyran merivekî danzdeh ilim bû, seydakî mezin bû lê bi navê Feqî ve xwe dida naskirin. Bernameyên derbasbûyî de mijwara gotibû Ahmedê Xanê 300 sal ewil roa me Kurda bû. Ahmedê Xanê Aha gotiye, Min vî meydana hanê vala dît û min hespê xwe di vî meydana han de bezand. Reso zarokên cînarê xwe li ber sifra xwe dida kêleka xwe. Zarokê wana bi destê gemar ve bi Reso re xwarin dixwarin. Kêfa Reso ji wana re dihat. Reso şahê dengbêja bû. Di cîvatê de carna wiha digot, Ji tunebûna mêra ka ez ê ji we re çend kulan bêjim. Şêx Qutbedîn kurê Şêx Cemalê Gemola bû. Li jêra mêvanê xwe de rûdinişt. Ji mêvanê xwe re xizmetekî baş dida kirinê. Ku xizmeta mêvanî wî Da kêmasî hebûya hesabê wî ji kozî kulfetê xwe digirt. Destê xwe bi kesî nedida maçîkirinê. Ehlê dew doza bû. Şêx Qutbedîn merivekî qedirbilind bû. Lê aha gotiye, Ez xulamê xelqê xwe me. Çûye ber rehma Xwedê, Xwedê bi rehma xwe şa bike. Sê hew kurê Şêx Cemalê Gebola çûne ber rehma Xwedê, Xwedê wan gişka bi rehma xwe şa bike. Ji wana Şêx Celaledîn û Şêx Liyadîn maye. Hurmeta min ji wan her duya re heye. Di serî de ji wan her duya re ji malbata Şêx Cemal gişka re selamê xwe dişînim. Bi exlaqê xweş ve hezkirina meriva di dilê xelkê meriva de çêdibe. Hezkirina meriva hebe rûmeta meriva jî heye. Ew merivê nefsa xwe çiqas bide ser serê xwe ewqas piçûk dibe, rûmeta wî jî ewqas kêm dibe. Êdî kes Pênc perê xwe wî merivê nade. Ew merivê ki nefsa xwe çiqas bide binê lingê xwe ewqas bilind dibe, ewqas rûmeta wî jî zêde dibe. Ez heyrana exlaqê van mezinê me Kurda me. Heta bernamekî dinê hûn bimînin xêr û xweşiyê de bi xatirê we.